Ay jekava ku cemsap ji tirsa ruhê xwe biryar da bû ku ew ê li xwe mikur were cihê şahmaranê ji wan re bibêje û ruhê xwe ji mirinê xilas bike şahmaranê ketibû tayê. Tayek sar û germ laşê wê radipêça. Li wê eyan bibû ku ew ê cemsap cihê wê eşkere bike. Ji ber ku ketibû ber gunehê şêniyên bajarê Binardî ji hêrsa dikira xwe bixwara. Dizanî ku zûriyeta adem bi cihê wan bihesin nahêlin kes ji wan bifilite. Tevlî ku bi vê zanîbû jî ji ber hezkirina dilê xwe nikarîbû der û dilê wê nema karîbû ku wê rewşa hezkiriyê wê cemsap li mêvanê xewn û xeyalayên wê rakiriba. Liya dilê xwe guhdar kiribû û jiyana hemû şêniyên ku ew ji wan berpirsyar bûn xistibûn xetereyê. Loma niha ne bi dilekî lê bi sed dilî hêvî dikir ku di pêşbiniya xwe de şaş be. Wê kêlika ku şahmaranê hêvî dikir ku şaş û tiştekî wisa ti carî neqewime. Cemsap tevlî serwezîr, serleşker û koma leşkerên ber bi bajarê wê Binardî ve dihatin. Cemsap ew ber bi warê evîn û hezkirina xwe ve danîn. Ber bi cihê ku ew ê bextê xwe lê xerab bike û vedihatin. Wî dikira bi cehrêdanê re soza xwe bixwara. Di binê hestê ku soza xwe negirta dê diaciqî û dihat. Gav bi gav nezikî li menzîlê dikirin. Gav bi gav dihatin nêzîka Tixubê bajarê Binardî, bajarê ku cihê aştiyê û hezkirinê bû. Hatibûn hinda rêya bajarê Binardî, cemsapê ku ji ber qerara xwe dilê wî xwîn digiriya li vira nexwest ku ew bi destê xwe rêya bajarê Binardî rê wan bide û ji wan re got: Rêya veşartiya Binardî li van deran bû, êdî hûn lê bigerin û bibînin. Ez heta vir zanim, heta vira tê bîra min wekî din dîtina wê li we dikeve. Li ser van peyvên cemsap serwezîr û tevlî ditirsiyan ku cih rê wî nedabe jî bişirîn got: Tu xeman nexwî cemsap, ew şahmarana ku ev zêdeyekî salekê ye tê ji bona wê canê xwe dabû eziyetê. Ji van deran di ku de bê edê xelasiya wê ji destê me nema. Niha rimildar û şêrbazên me ew ê wê ji bin erdê bikişînin jor, tu ji xwe re lê temaşe bike. Li ser van peyvên serwezîr, wek tiştekî ji hundirê cemsap qetiya be ji qamê ve hat xwarê. Heta vê derê, heta vê kêlikê deyax kiribû û xwe li ser lingan girtibû. Tavilê lê hatin hev û ew bi ser hişê wî ve anîn. Nehiştibûn ku ew bi wê rewşa ji ser hişê xwe ve çiyî bimîne. Wek dixwestin ew bi çavên serê xwe tişta diqewime bibîne û bi vê re bibêşe. Serwezîr li ser peyva cemsap şand pey rimildar û şêrbazên serayê ku berê li wira di nav leşkeran de amade bûn, derketin pêş û hatin hunda wan. Serwezîr ji wan xwest ku çi hundirê wan hebe zû bixebitînin û şahmaranê bigirin.